Me ho bi xwe biçikê xwe xwe dan kirî rezalet bê babî. Wala min şinde înan pat biçikê min nibistin hekî hindek xwe qirçe qirç lê ta digê çi nav da bû. Gotê ma mala me xirab bû. Ez he hind zanim vegerim gote me kelbî binê kelip ma kumayê. Ma kumayê. Xwîn hata berê piyade wala jin xala min gêj bû. Xwedê heta mirî jin xala min a dîn bû. Hindek dîn bûnê ku digotê Hisênî zincîr tê de bûn ew î ji bir. Ez Safiya Îbrahîm Seîd im. Em esla xwe welajêrî ne. Belê em heyê li bilê bûyî em ê dibûye bileyî. Em li Qoçtepeyê bûn wextê mirovên me girtê bi xwe çûne şolê xelk feqîr bû. Bi xwe çûne şolê wila rojekê hatine spêdê zû dewre li ser micemeê meydana. Her çar dewrên micemeê girtin. Mihemed û Enwer bavê biçûka mamê wa çûn nehatine ve. Çûn nehatine ve vêca berê menşa dabû cad û cad gird bûn heçî çû heda tê ker me nedikir bêne ve. We nedikir bêne ve helekê mamê min çû derê ew îş da çîte şulê bes ev dû re da çît. Çû zû hata ve mamê min. Gaz kir Safiya li bederka hewşê Safiya min gotê belê mam. Gotê mam mala me xirab bû. Min gotê bo mala me xirab bû çi li Mihemed Enera? Got bab em am tey çûn mala me xirab bû. Gotê dewra li micemee da hukumetê. Xwedê berê doşkê û yê debabê yê da micemee çar kopterî şixdine ser mecemee bilind bûn. Mala me xirab bû em çûn hêv kenê xelk çi diken gîj bi xwe we biken. Xwedê ew bû mamê min çû me nedîte veş. Vêca bû qîje qîja jina û li vilayo wilayo hewarke wila me hingê dît vêca bi nav gundê keftin hat şilqa ewê diyo ew Barzanê birayê Sedam ji dige dabû. Erê wila ji çûn bonî mala Şêx Nûroyê we ji hel hatine ve vêca bi nav gundê keftin. Bi xwedê hindek bi xwe çûbûne derkî di selaca de hindek çûbûne tiyê di kentora de înane derê. Hindeka ferdê dikayê serêk dana bûn dahu ewê diya şîşka lê den şowere yê çûye di nav de. Yanî kes nehêlan. Hindek dîn bûnê ki digotê Hisênî zincîr tê de bûn, ew î ji bir. Vêca yê kiçke û yê mezin, yê nêrî nebîtin wa nehêla xir birin. Xizm û kesê min, babê biçûkêt min, tiyê min, pismamê min dake pismamê min, mamê min, ew î jî dike xezûrê min, birayê min, xalê min, kurxalê min, xirê digirtey. Belê bi dê raçûyê me li qîjiya da bes mêra da ben û da di me xwe rin û jin xala min xwe bi kurê xwe da da Mihemed Emînê navê wê Asma ye ya bazî bû. Xwe pê da da bes ew kund ber neda kurê xwe du qûyn ke tiveng li serê jin xala min dan hinde şeq bû. Xwîn hata di berê piya de wela jin xala min gêj bû. Xwedê heta mirî jin xala min a dîn bû. Kurê wê bir û çû. Yê nêrî nebî nehêla. Wê cawe tif av seme birê, kehreba neda me li seme birê, av nebû. Ez bi xwe digel da 11 12 jina şerm nebî hingî ker hebû. Me rovî ta vêne ser pişta kerayê ku taneke me birem çûyne gundekê yereba li bin wê digotê Qoltepe. Zûra nexweş bû. Me ava xwe îna hat da geyn tênî bûn çi av nebû. Êkê ereb bîra min a li navê wê tey emin bû. Zûrê pîs bû. Key Barzaniya netat li bêrê hata bera me. Wala awa raviyê di me rêtin û tanakin me li ser milê me havêtin. Ez he hind zanim vegerim gote me kelbî binê kelip ma kumayê. Ma kumayê. Wala ew ê diyê xwe dorê xwe li me bilind kir. Em îş tirsayn wala tanakin me havêtin û em we tevgirî ve hatîne ve we nekir bi xwe çi avê bînîn. Hatîne ve êk reîs caş bû digotê Mele Uzeyr layê min cemî Mizûriya bû. Wala cab geştê gotê hûl jinê di Barzaniya kiriya nekiriya avê bînin û bê avin û dê xendiqin. Dolkê ku tankan ku hindek ma bo beqasê ez da çimê êkê dî da çît heta we xelas bû wetif heta avên me xelas bûn. Me cab geşte Mele Uzeyrê. Mele Uzeyrê gotê bila bên bi Xwedê heta wekî ailê Barzaniya avê li min e birin ez davê deme Barzaniya. Wala du sonda rakêşane derê li hewşê de bi xwe bi tanekê reka nîv saeta çîn hey de bi xwe tanekeke avê înîn. Ama henî ve bi hale me bi xwe biçikê dixwe me. Xwedê hindek çûne pirtê bi xwe hendek çûne cihekê gî roj berokê du dînara bû paşê bû me kire sê dînar. A du heta hêvarê çîne şolê. Piştî hingî wela zor hatine Hevlêrê. Em çûyne va miemela. Me li ser va miemelê Îsmaîlê wa şol kir. Xwedê lê razî bê. Hevlêrê û dewra berê Hevlêrê ji zor zor harîkariya aîleyê Barzaniya kir. Li dû quweta xwe camêra. Xwedê lê razî bîtin wa ji harîkarî kir. Xalatê spêdê zû da li nav çîne der te nivistî hêvare li layê saet 4:30 5 da heyneve. Da heyneve ku el secadê yê tu wê tozê ra vêca Xwedê debire lê dikir nemir bûn yanî mane xwe îla mir bana. Heta tatê neve me pîçeka şîvê bû çêdikir îla bi şevê me serê ta şiş bana bi rojê em nedigeştîn. Şevê dananibû pêjîn. Xwedê zanê rojek em hin mandî bûn ez şolê hatime ve me saylo betal kir ya elef e. Em hin mandî bûn 25 ferdê di elef lî mandî bûnê me betal kirin ferda kirin. Hatime ve çi nan nebû di me biçikê dixwe spêdê ez min hinde hevîr kir. Hevîrîş ez çûme dikane wêrî hatime xwarê li şêx xela min 5 kîlo dige xwe înan. Beta hevîr dikem hêvkemê yê pûx gêç nav arê kir bû Xwedê dizanît. Wala min hindek pat xewa min hat ez wa mandî bûm. Destên min hol sexankê bûn. Min şû serê xwe pê kir hingî êter bûn xalat kehrebê dîna dor nebûn xas nebû. Êter kurê çêkir bûn û dibe wekî xanka bûn de têlîştê ra kêşa bû da pelokiştê ra ken me bi xwe nanê xwe sed pat. Wala min şindayê nan pat biçûket min nibistine yekî hindek xwar qirçe qirç lê ta digê çi nav da bû. Min serê xwe tif sexankê kir helekê rîm hate be derkê spêdek horne lê da. Horne lê da serê xwe bilind kem ku dengor rîmê hatê min bi xwe he çarşef havê tevse xanko tiştê dixwe. Min nanek li wi nanê gêç û ar min bi xwe te elageyna dest da ebayê xwe ez siwarî rîmê bûm. Çûyne ser şolê çarê hêvare hatîne. Jinat birin. Erê walla cergê xaletê min bi xwe dar besta herî helgirtê jina dar besta birey vêca piştê hingevên mizûrî bi dizî ve dayên çine semaxberê da ew ê lê den bû me Xwedê lê razî bît jinî da bibin vêca denga jina geşte bi erşê Xwedê hindî bi dî wi dare beste digirîn ku çi nêrî nebît wi bice me ec da nebû ne tu wê malê da. Maşallah we tovî ji mirin kefte nav pîre jina û biçûka we tov kefte nav da yani dibe ranedigeştin. Ne wala bi hale me biçûkê xwe Xwedê bi xwe bi elageyê mezin kirey. Dilekê bi xem çavê rondik da çîne şolê pa sê dînara sê dînara daynîne ve hêvarê da beyne dikana bi tiştek deyn da wênîn vera biçûkê xwe danîn. Me ho bi xwe biçûkê xwe bi xwe dan kirî rezalet bê babî bi nebûnî derdeserî Qur'an me bes divêt serokê bê bela bîtin yê ser fîraz bît bû me peme dinyayê tînîtin. Me çilê nevêtin xalat. Bû me ew hêskêt me yê li deşt û berriyê û kesera dilê me da îna ve me çiyê dî lê nevêtin. İnşallah dê ser fîraz bîtin Xwedê dê parêzîtin İnşallah destê we dê li ser serê dijmina bîtin. Ew hin bû me bes e biçûkên me bê tirs dihên û çin bû me bes e. Elhamdülillah şükür bu Xwedê me hemiyaş meaşê ten falayê hey. Bes e cergê xalat. Me hesa xiyawa dibêtin. Het sax bin û ser fîraz bin me çiyê dî lê ne. A kurê min ê nexweş be û roj li hemû rojê tarîtir û nexweştir bû bû min. Me bire xestê zûrê bêçare bû. Hindê bêçare bû. Dixtor hatine hindaf walla gote min îla bê îmza bike êdî kurê te emeliyat ke ne Xwedê mirî. Min hêv kire dixtorekê digotê dixtor Xermanê a fele bû. Êkî ji dixtor Cemal bû bisilman bû. Walla dixtor Xermanê hedes gote min negirî daye negirî negirî Xwedê kerîme negirî ez hegirîm. Gaz kire û dixtor Cemala gotê were ve jina bê kese ku rêwêş wezî wê zûrê xirab e. Dixtor Cemal hat gote min are îmza bike daye min jî gote ne gote were bila kango kê hebêt îmza bike. Ez ji girîm ez zor girîm. Dengeka bilind. Min gotê dixtor Cemal min bes Xwedê hey û min kes niye min pênc biçûkê te min kesê xwe niye. Zor eciz bûbû min destê xwe bi serê min dayîna gotê daye îşallah ya ku ya me li dest bê dê bi kurê te ken îşallah bi rih çi lê nahêtin. Wala ku ren bire to da emeliyetê da ez pişt derkê heta xwe bilind nekem da girîm. Heta kur bû min îna derê dana se destê xwe yê bê rih dana bera min gotê daye îşallah necahet îna û çil kurê te nahêtin bes e bigirî. Ew roj çi ca ez wê rojê li bîr nakem bê kesî bi xerîbî kurd emeliyatê da. Şükür bû Xwedê me estir nebîtin. Elhamdülillah ev roj saxin hê. Me wê bi xwe dîtî û me wê qetan de kurê dakî. Şükür bû Xwedê biştên giş mezin bûn elhamdülillah û mal û jin keftin û Şükür bû Xwedê me estir nebî îşallah ve te we bi se miletê Kurd da nehête ve dubare nebîte ve bi zina Xwedê.